Sabahattin Yildiz di nav xelkê de wek xoce jî tê naskirin. Ew hem mamoste ye û hem jî karê muzîkê dike. Niha bi projeyekê balkêş derketiye pêşberê hezkiriyên xwe. Qurbana bejna te ez aşiqê her du çavên te. Xoce pê bawer e ku bi sedan awazên stranên kurdî di vê sedsalê de hatine dizîn û îro li ser hesabê zimanê tirkî, erebî û farisî têne gotin. Ew niha hewl dide ku reseniya van stranan îspat bike ku ev kurdî ne û van stranan nûjen dike. Her wiha ew vîdeo klîban ji wan re çêdike. Ez dixwazim van strana wergerînim bînim ser eslê wan. Ji xwe bi albûmekî tenê viya çênabe ne ku deh e, ne 15 e, ne 20 e, ne 30 e, ne 40 e, ne 50 e. Zêde ne, belkî bi sedan e. Li gor jêderên dîroka kurdî piştê Komara Tirkiyeyê şên bû, hîn navendên pişaftinê hatine avakirin û hîn kesên li ser hesabên van navendan kar dikirin. Ji bilî komkirina kilamên dengbêjên kurdî, dengên kurdî yên di radyo û dezgehên wek Radyoya Bexda, Urmiye û Yêrîvanê de tomar kirîbûn, kom kirin û destkarî li ser gotin û awazên wan kirin û ew wek berhemên tirkî hatine pesendkirin. Çima van tişta çêdibin? Ji ber ku Kurd bê xweyî ne, bê dezge ne û xwe îdare nakin, rêveberiya xwe bi xwe nakin. Dewleta wan tune kurtasî. Lêkolîner û nivîskar Zeynep Yaşî bi salan e bi tomarkirin û deşîfrasyona stranên folklorîk yên kurdî re xerîk e. Nivîskara Kurd di encama xebatên xwe de gihiştiye wê baweriyê ku awazên di stranên kevnar yên kurdî de hene, bi hejmarekî mezin di nav stranên tirkî de jî hene. Lê îro gelek kurd formên wan yên kurdî nizanin û her kes dizane ku ew stran bi tirkî ne. Ev stran piştî ku em hêdî hêdî berhev dikin em tê de dibînin ku rastiya wa koka wa gelekî dêrîntir e û ji nav cergê miletê kurd hatine berhevkirin. Ev stran destê wardan tê de hatine kirin, çi di miqaman de, çi di usûlê de, çi di awaz de, çi di deng de. Eger ne bi niyetekî xirab û bo pişaftinê be, di rastiyê de hemî miletê bi vî hawî ji xwe ji hev girtiye yanî. Şu'leyek ji nûra Xuda bû. Li gor makaleyên akademîk, dengbêjî û stranbêjiya kurdî li gor zargotina gelê cîranên kurdan li pêştir e. Lê di destpêka sedsala me de ji ber kêmbûna sazî û dezgehên kurdî, berhemên çandî bêhtir di dezgehên ku ne yê kurdan bûn de hatin tomarkirin. Civaknas û folklornas dibêjin di cîhanê de gelek normal e ku gelên cîranê hev ji hevdu danûstandinê bikin di warê ziman, ol û çand de. Hindek heyne hene îdî dibin heyneyên hevpar ji bo wan hemû gelan. Lê babeta ku di vê rîportê de me nîşanê we dane li ser vê qaîdeyê Yet hemû cîhanê ye. Ev mesela guhertin e û piştê vê guhertinê, piştê vê talanê radest nekirina mafên stranên kurdî ye. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.